Pa hêvî hezkerdişa cûya nişar, dêj evînê min a qedaxî honca bîhar. Zeriyan vivêşinin dima kên û tar, dêst wesil mişîkey, ez bîya tar û mar. Xerîbî û xem lêfên maya, ax bîsêmar. Daldê çekûn û pêrdeyşûnit bên girt, qij roj hilat û binatîn. Visnê nivînên sê rûyêc tim û tim germin. Emirên hovyeren derd û elemin. Yî mazlûm gerîka yên bixelis niyôten. Xeber bişawên wehê biyê honca Selhedîn. Ax leminê dihê bonên mahê çi hal dê. Şar şen û diyar aş mahima hey sînorum dimdê. Zîndon mahê pir zon ma qedaxê. Hezkerdiş ma yû bînit hema dizdê û nimitê. Ma ku çalonit wel niverdên mavûn birêcî